Ji ber heve ev dîmene heme diyarî ji bo cîwanê vê axê. Egîdê vê axê. Hey lê lê wayê lê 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 wayê Hey lê lê wayê lê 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 wayê Kuro da bêjime te Egîdê mala min ê da bêjime te xweş mêrê mala min ê Lê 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 Were lê were lê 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 xemgînê lê lê delalê Erê masîrê min Allah wallah Wextê ez tême ser vê gerê vê avê bîrê berê tên bîra me. Rojên azad, rojên xweş. Heval û hogira derdorê zêrê digirtin, xemlandin bi rengê xwe. Lê vê gavê piçekê kêmasî ma. Bi iznih û qeweta Xwedê ew jî dê dîsa vegerin ser axa xwe pîroz. Ev axa, ev xemle bê wa ne xemle, wellahî ne rewş e. Berê xwe danê vê lawînê, berê xwe danê vê xwezayê da hûn bibînin. Axa me çiqas pîroz e, çend pîroz e. Berê xwe danê vê xemlê. Nasriyê mamê xwe. Destmêjê digirî. Nivêja çengî ye biraza. Ya êvarî ye. Xwedê qebûl kir inşallah. Îka kerem kin berê xwe de vê ava. Ma ji vê çêtir çi heye? Gelî hevala ji vê çêtir çi heye? Ji vê xemgîntir, ji vê delaltir, ji vê reştir çi heye? Dîsa ez, dîsa Pîrdoda. Em hatin ser warê bab û kalê xwe. Kesê ku dîroka xwe, çanda xwe, urf û edetê xwe nizane, pêşeroja xwe jî bawer kem tê zehmet bibîne. Hûn dibînin vê xeml û rewşa vê golê, vê gerê. Tê çawa destê te jê te berda? Gera Hecî Fatma bo me hestên wê qedr û qîmetên wê gelek. Axa me ya min çawa axa xwe berda? Em dawê hêj mezintir dikin. Em wê naberdan em vê jî naberdan. Axa Kurdistanê, axa her kesekê dibêje ez Kurd im. Her kesekê bêje ez nefelê vê axê me, hevparê axa me. Ji xwe mezin dibêje biratiya me ji hevparitiya axê tê. Em hevparên axê ne, lewma em birayetî ku dine. Belê, dîsa em rê ketin em diçin ji bo birayê xwe yê xebat ew jî li bêranê erebî de hîga me ew xalê min dayika min xaleta min keşxala min meşa me berdewam e. Çemo çemo çemê Sinaniyê Lê bila tu bêjî mala bavê min Lê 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 lê.